dikin dünya ji bo kurê li ber krîza îklimê bigire derheqete hareketê de tesîrên krîza îklimê tevî seran serê dinyayê li Tirkiye jî zêdetir tê hîskirin em berê xwe bidin. Ev der gola xwe ye û navçeya Özalpa Wanê ye. Tevî ketina berfê her der zûp û zûwa ye. Sê çar sal ve heremê hem ji Türkiye şelî kême sala 2021 da Türkiye Van şelî ber gelek kême verane. Ji bo navê av daha hindik tê nav golê avê tên golê kêm dibin. Şelî jî kême, ber jî kême. Li ser wana ava golê, ava behrê jî kêm dibe. Ev zevî û eraziyên fireh li ber gola Wanê ne. Û ji bo ku van deran hilberîn weregirin, hewceya ava golê ya bi so de hebe. Demekê beriya niha gola Wanê di pêşbaziya fotoğrafan Anasayê de bû yekemîn. Lê niha behra Wanê jî bi talûkeya ziwabûnê re rûbirû maye. Bana şehra dibêjin ava çatiya bigirin, ava çatiya hildin depoya, ava şilê ve tê erdê ser çatiya dixe, wana tofkin çünkü av kême, soruna avê mezin e. Tabi goletê barajên nû gere bên çêkirine, bona pêz, bona devir, bona şehra jî av tabi hindik dibe. Bona wê gere hem goleta hem ava şehra ava çatiya jî hildin nehêlin bira tevê kanalizasyonê bibe ava temiz. Li bona wê tedbir gelek tedbir hene gere merî peyderpey tedbirên nû bigire. Bi vekşîna avê mikrobiyalî derketibûn derve. Ger pispor li vê derê lêkolînê bikin, dikarin derbarê guherîna îklîmê de agahiyên berfireh werdikin. Her roj nûçeyên bi vê rengî derdikevin. Wê demê jî ev pirsê hişê mirovan. Gelo av wê çiqas dewam bike, gola Wanê jî wê tune bibe yan na. Ev yek ji bo gola Wanê baştir e. 36 heb gol hemberê guherîna îklîmê têk çûn. Em dikarin golên Meke, Burdur, Karataş û gola xwe wek mînak bidin. Di raporên krîza îklîmê de lîsteya welatên ku bûne sedema vê krîzê cihgirtin. Di serê vê lîsteyê de Çînê ye. Belê bi beşa mêvan em berdewam dikin îro jî mêvanê me Profesör Doktor Fevzî Özgökçe ye ew ji zanîngeha Wanê wê ji me re behsa tesîra îklîmê bike lewra me got êdî îklîm diguhere li seran serê dinyayê gelek bûyê diqewmin gelo rê li ber vê çawa wê werêgirtin yan em dereng mane em dikarin hêjî tiştekî bikin gavekê bavêjin em yek biyek behsa van meseleya bikin bi mêvanê xwe re werin em berê xwe bidine wir em qet wî li benda xwe nedin sekinandin em van meseleya jê bipirsin her waz bi bîr bixin sermedeya civakî jî hûn dikarin tiştekî hûn divê mijarê de bêjin yan pirseke ku hûn dixwazin bipirsin ji mamosteyê me binivîsin ez ê jî jê bipirsim keremkin em bi mamosteyê xwe re baxivin mamoste merheba min bixêr hatin weşandame. Merhaba Edibe Hanım. Em hemû temaşimanê hêcara selamı hürmetê xwe ji Wanê dişînin. Başin inşallah. Em başin gelek spas mamoste malawa ava. Mamoste meseleke giring e guherîna îklîmê ji ber ku em dibînin êdî gelek gol ziwa dibin û bi xwe jî li Wanê ne a Wanê jî 2 kilometreyan ve kişiya pêşî dixwazim guherîna îklîmê pênasiya wê hûn piçekî behs bikin çi ye û li ser vê em berdewam bikin. Belê. Serî da ez sala nû hemû temaşanê hêjaran hemû TRT Kurdî xebatkaran ra silavê xwe hürmetê xwe jî dişînin. Niha 2023
BCC'dan em hemû zanin ji bo dünyayê, bo cîhanê, bo insanê me, bo milletê me, bo welatiyê me hemû insanlara em tenduristiyê, em xwaçiyê, em başî dixwazin. Ya diyan TRT Kurdî niha îsal kete 14 salan ji bo wê ez serîdan serokkomarê me Recep Tayyip Erdoğan hemû xebatkarê TRT Kurdî em hemû spas dikin. Wan ra jî saxî selametî em dixwazin. Dema wî ez derbasî pirsa we bigin. Niha Edibe xanim gerek em ha bizanbin. İnsanê me em ku dimeşin. Hayata me insan ser rûyê erdê niha nêzinga galaksî em dibêjin 2 trilyon galaksî hene. Ji nav wan 2 trilyon galaksiyadan yek wan jî galaksiya me ye. Em ça dibêjin Samanyolu. Ev navê da nav dev dora şemsê da tavê da dünya me her daim dizvirin hem dev dorê xun hem dev dora tavê dizvirin ji wê em dizanin işte zivistan, bahar, havîn tên çêkirin. Niha henek insan rabûne dibêjin erê guherbûna ser rûyê erdê zêde derbas bûye, zêde xarab bûye. Niha gerek meriv ji bizanbe ev dünya han Rabbi Bari Teala ussa çekiriye nek tişekî bi xarab kirin. Yani desti insanan, desti tişekidin xarabûna wê em dibêjin mümkün nîne. Çaye niha ser rûyê erdê em dibêjin niha dünya nêzinga 149 milyon kilometre ji dûrê tavê ye ji wê ber wê em derbasbûna wê dinhêrin em bêjin 1945 dan hatta 1975 hemû çi digotin cîhanê digotin em ê biqerisin. Her der sar bûye îda em bêjin sar dibe em ê çabibin em ê çi bê serê me dûyê 1985 hatta 2000 salan îdî çi gotin îdî zav dünya germ dibe. Em hemû dinhêrin her darî zêde germayî heye av kêm dibe. Paşê ma gotin jî ya caran salan kêm dibe, cara salan sar dibe, cara salan ew dibe. Yani germayî hedibe. Gu em ê ça bikin navek teze danî ser. Guherbûna îklimê gotin. Yani ne sermahî ne germahî em ê bêjin tişek hat dayînin ser ji bo çi bo hene dewletan binin em bêjin ji bo dizvirin tê ser çi zanî tê ser peran. Yani hemû iklim em dibêjin hene sivil toplum örgütü em dibêjin ji wan derketine dibêjin em ça bikin hemû dewleta em ça pera jê bikin bigirin gerek em wana birtirsînin. Gelî temaşawanê hêja hemû zanin 2018 da keçekek me pirin derket gu İsviçre gu ez 16 salî me gerek hûn hemû birtirsin îdî her der germ dibe hemû cîhan xirab dibe niha gerek merivî bizanbe tiştekî xirabûnê tinene tiştekî ser rûyê erdê em bêjin ha insana ew bikin tinene erê mevsim em jî dibêjin ya havîn zivistan carna dûr dikeve carna zû tê carna dereng tê ama çi dinhêrin em niha zanîngeha da hemû araştırmacî tikez nabêje tiştekî wa haye. Yani em bêjin hemû tişt em bêjin rabin navbera memleketa dünyayê binêrin germayî heqa zêde bûye çi dibêjin nêzinga 1 santigrat derece zêde bûye em dibêjin yek nîvî de bira bisekine. Niha em vê dinhêrin hene cî av zêde dibûne. Niha em bêjin zêde germayî hebe Edibe Hanım gerek ça bibe ser rûyê erdê av zêde bibe. Ama em wê zanin ava bilançoya avê ji dünyayê hem em bêjin barane berfe tê erdê. Yê çi bahata ev zivistana me niha em bêjin Türkiye'yi bigirin dev dorê me hemû dewletan cîhanan zivistan henek dereng hat niha. Berê niha em bêjin meha me em bêjin çi bû derbas bû gerek nêzinga nîv metrik niha wanê em bêjin dev dorê me berf hebiya. Ama ew berf kêm ket. Nahê nehatiye niha em bêjin yekê meheya me em bêjin çi dibêjin
insanê me niha yekê hatiye ama hê berf ew tinene em bêjin meha rêbandinê berfembarê jî derbas meha bû. çûyî berfembar bû. Belê. Hê jî Belê berf berfembarê derbas bû ama berf nehat ama em çi dibêjin? Belê ama niha ev îklîmê ha guherbûn dev dorê me ev ne destê însanan e. Yani em bêjin hinek dibêjin karbondioksit zêde emisyona wê em bêjin rew dibe zêde dibe ama gerek em bizamin gerek temaşamara hêza gerek însanê me bizame karbondioksit çi ye? Karbondioksit gazeke ne qirêje. Ji bo rûyê cîhanê da eğer karbondioksit tinebin hindik be ew gihan em dibêjin fotosentez naykirin. Yani çıka karbondioksit zêde be rûyê dünyayê haka hêşî aslında. Niha em dibêjin atmosferê da gazê atmosferê da em dinêrin sedî 78 azot e nitrojen. Sedî 21 oksijen dibine sedî yek ew hemû gazê din. Yani karbondioksit yani ne gazeke haka bilin boyu bil. Em çi dibêjin yani dev dorê me erê sanayî zêde bûne, endüstrî zêde bûne, fabrikan em bêjin her tişt ça derdixin karbondioksit jî cem wê hemû gazê qirêj derdixin. Metan heye nawan, flor klor hene ji wan ew gazana gerek insan gerek ser rûyê erdê belê zêde nekin. Ama hakka tırsbûn hakka ser rûyê erdê însanê me gerek kesek jî huzursuz neke. Niha em bên suala we ji wanê gola wanê em bêjin nêzîka 6000 sal beriya nihan însanê me zane dev dorê ji memleketê me ji xarîta me navxeyê da gola wanê heye. Ew gola wanê niha qoda wê ser rûyê berê da 1655 bû. Yani sal dertê zêde dibe, sal tê berjêr dibe. Niha jî nêzînga 1643 45 48 derbas ke cana işte hêca xebera wa de jî Murat Brezgo go nêzînga 3 kilometre hene ciya avkişiya ye. Niha çap ye em bêjin van golya havza wê girtiye. Yani kaydê havzê Fıratê nîne ya da Diclê nîne ev havza girtî dev dorê wê em bêjin baran em bêjin berf hat duî çika germayê hebe ew nem diben dertên hewayê dibine ewr îdî gerek cake bizvirine ji hem baran be hem berf be bizvirin tekrar tek rûyê erdê zêde bibin. Niha em vê zanin însanê me gerek qet tirsekî hat nekeve zikê wan qet problem nîne ser rûyê erdê elhamdülillah her tişt Rabbi Barî Teala ça hatî çêkirin wisa jî derbas be ancak însanê me gerek tedbîra xwe jî bigire. Boçi bo ava temiz niha em bêjin ser rûyê erdê em çi dibêjin em dibêjin sedî heftê ser rûyê erdê av e. Vê avê da jî sedî nod ne zêde xwe ava em bêjin behran ava işte gola wanê însanê me nikare dirêkê û xarinî ve xarinî ya jî bê tarımê ziraatekî bêkirin. Dibine nav wî avê da ser rûyê erdê da sedî yek ava tê xwarin tê em bêjin dezmêj bigirin nimêj bikin em bêjin malê de em de ev dikin tarımê ziraatê dikin navan da jî sedî heftê belê sedî heftê sedî heftê bêjî em jî tarımê ziraatê ev dikin. ونگلک باش وگلک خوش بحث کرد لی اسخوازم بیجی بپرسم ادیم دبینم بر بچه و کوچی گفت مها برفن باری خلاص دین شلیجی تونه بو برفشی تونه بو احتمالا کو ام بیجن وگرن سر ونا وک یا بری یعنی müdahale که وسا دکارم بیکرم به دست انسان یا نفتشته که خوازایی اسخوازم بپرسم. Beli, naha deste insana müdahale ki hakirin tinene. Çiye insaneme gerek çabike em bejin yani desteme evti gerek insaneme ev ava hat ev baran hat dema ev berf hat ev na serri erde em bigirin. Na ça bigirin birav bikeve nav erde da. Em bejin nav zeviyadan, nav çiyadan, nav banyadan. Çünkü em zanın ev avê niha bin erdê da gejne me da em niha sondaja lê dikin niha şeheran însanê men zêde bûne ew însanan ra hemû av lazim e ev xarina wan ra ve xarina wan ra em ê ça bikin dema baran hat
İdi em baraja, em benda, em zede bikin, jiwan ave hatiji bu insana, bu ziraati, bu tarımı em wana binne çabikin, wana ev bikin, binne xwarin ve karna wanda. Naha ava em bejim wani da kim bu navi zede bu navi ti zerara ve teşekküratı nene. Çiye em bejin kanuna dünyaya cana zede dibe, cana bilindi be. Emi çabikin insan eme deman naha kim bu ya. Gerek insan neçe berwan evci beri naha mala çeneke. Naha hene ciya divinin insan eme haz görsen ki idi hasaliye havı sakine mala çedikin, tevla çedikin. İdi salak şunda emiş av zede bu. Evci hamu çekirin bin aveda biminin. Evci dibe çi insan emara dibe zerara kepirmezin. Gerek envi bine peşya insan eme. Bra uvi bizambin. Yani vakidin dev dore vani da embejin koda vani van gola vani da 1605 düdüye. Yani 500 sal ciderbaz bibe Edibe Hanım 500 sal her sal embejin baran bibare berf bibare zede bibare ev koda ve na derna kave 1605 iyi vur bir sekine. Çıkkacı av embeci buharlaşma düzgün evaporasyon hakka zede bibe hakka germayı hebe idi nakave bin şehset çılsisya. Yani juve aravan da diçetti. Gerek em çibikin, gerek em limanı yokun, gerek em bendi yokun, dema em dev dora vani da mali yokun çedikin, em vi bizambin. Mesela o çiye, mesafe o çiye, em vi mesafeyi bigirin İdi emne zarara me insan eme çenabın. İdi virha insan eme çibizambe. Ha demek ki sinuri van goli, gola vani eve. Canla zeded be, canla kendi be. Na hemen neziga uzanın gola arçak heye. Gola arçak etişek ha nine. Ara ve neziga 8 kilometre heye. Na nezide bu ne kembim. Ama derbazi neziga 10 kilometre duri gola arçak ki gola ak gol hem de bejin ak gol evci tamamıyla kurçimi. Yani yek damla av nine ha. Ha demek ki jigol jibe hene gol hene binda avakı kendikin. Emici gola vanıca hene ki araştırma hene jive zaniga üniversite me dibejin hidrojeolojik hene av kemasi jite çekirin. Ama em nahaci xoşlanın ki berçavaneci, berfji, baranji zede hindik hat. Ama dime he emicin zivistane berfama nine. Gerek çab ve emi hivya berfak biseknin dema berfat emi wan çiya banya ve berfi bine girtin. Peki evi çab ve gerek emser ardi gihan emicin devdori meçe hene guni hene insan eme temaşavun ve hecam zafın zanın ev gunizer, guni reş, guni kevriş ev guni ev geven emdi bejin dev dore vani gola vani zede bibin ev dema berf ev baran hat ya ardi bigre dema ardi bigre idi çi çenabe idi embeci taşkın çenaben sel çenaben ev av jidikeve ardi insan eme digre juara ziraati da xabetkari wanra karna wanra ve karna wanra dibe faydek vakidin nebe dibe afete kepirmezin naha dev dora gola reş emzanın Rize emcin Kastamonu'yu emcin şehri zede emçi dinherin her daim afete pirmazin çedibin havura ev iklim guherandın avi dibejin ya zede careki da emcin ev berfa ev barana saleki da be nav droja dati dema zede hat aynı dakika ev dariyun ev beriwan ev gihaywan muran nibin dibe afete kepirmazin نعم قولس بحر سبيدن هيرن devdori ve vuraji Edibe Hanım zeydetti emdin herin ev Daristan'a çedibin dişavutin. Çima dişavutin zeyde germayı çedibin beri insan hemen navanda embeci hene çuşa değilin hene kişi hebin dişavutinin çad be ev cigeri dünyayı emdibecin. Akciğer dünyayı hamu kim bibin idi karbondioksit her daim zede be. Na insan eme gerek heşinayı zede bike. Edibe Hanım. Ya kemin ya enneminin eve. Her daim çağ peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem guti.
و بحث کاربندیوکسید اگر یعنی وقت وقت دما بله. دار دشوتن دما بجن ولاتی صوبیان پیدخن یانجی اگزوزا و سایتان اف تاثیر که چاوالی دیگه ما مست زراره و چه قسم ازنه یعنی بلا هیچی چه بین ولاتی بله ادبی خانم پر zarara ke mezine na boy em çi dibêjin em dibêjin enerjiya heşin yani em bêjin enerjiyi em ev dikin boçi ev fosil kaynaklı ev egzoz bin mala da em bêjin bona germahî em sobay ev dikin bu kaliferan zêde ev karbondioksit bê hewayê ev ça dike bu insanlara em bêjin sera gazı em dibêjin cîna ama ev naha ewa insana em bêjin dest insana zêde nîne naha usta dikin têjin qîrandin dikin dibêjin îdî dünya qela em dib îdî ew bû na em ê ha bizanbin insan gerek tedbîra xwe bigire gerek em bêjin elektrik em teze em bêjin inşallah tok dertê dema tok derket ew erebê pê elektrîkê herin îdî zêde karbondioksit îdî zêde emisyonu ewa çê nabin araban em bêjin egzoz gaza egzozê zêde nabin ha doğal gaz hat elhamdülillah na hemû şehrê me hemû kolana hemû gunda em bêjin hat îdî ça dibe ew karbondioksit her daim kêm dibe em bi wî dibêjin İnsanê me gerek karbondioksit a em bêjin din şopa karbondioksit ê dibêjin ne waye gerek em belî dengê da bigirin zêde bibe destê insana em bêjin em ê dünya xwe xwe bitikne cîkî ne em bêjin jiyana merîv îdî vira imkan nabe em dinherin cêde cî çol dibêjin çol bûne boçiye germayê daha zêde ye na edî bexane em ji Türkiye'ye dinherin nav Türkiye'de nezinga em bêjin heftê sale heştê sale klimatolojik verî em dibêjin meteoroloji tê girtin nawan da germbûn ji baran yek ji evaporasyon em buharlaşma dibêjin ya ew her sek dev dorê me em binherin ji niha zêde kêmasiya wan zêde em bêjin xirabiya wan nayê dîtin ama em bêjin nezinga 4 sale 5 sale her daim henekî zêde dibin ama hene şehra din hêr zêde bûye hene şehra kêm dibe em bêjin behra wanê em dixeber didin dev dorê wanê em dinhêrin em bêjin tetwanê berê insanê me zêde jî yê kalê me pîrê me pir xweş zanin digotin rihayê em bêjin dûza rihwayê dibêjin naha em bêjin ara tetwanê ara Bitlisê berf sat dibarî zêde dibû nêzinga dibêje weka dîrekê telefonê bin berfê diman yani ewa new çîrokin ya tiştekî hatîne gotin hatîne erê insanê me dîtine ama dev dora em bêjin tetwanê dinhêrî edîbe xanim tetwanê dev dora wî berf zêde dibe baran zêde ye niha em bêjin derbas dibin em tenê Ozalpê ya jî em tenê Erdîşê Axlatê Xilatê wira kêm e ha demek ki her istasyon her cîk berdevam bikin مجولاتیا جی پرسیه مثلا برسی بواجی کام گهداری بکن گلو دوی وارده آگاهی واهنه یان تونه ام وان گهداری بکن ام سروان برسی واجی هنه کی باقبن جبوک وقت ما جی هندک دمینه ام بکاربن سروی مثلا جی باقبن کا گلو هیا مجولاتیا چقاسی جی هیا از خوازم ام برو خودن وان جی ام ایده بردوام بکن بله حوالی ما خالص داکت قاده ام مثلا گوهرینا اقلیمی جی ولاتیان پرسی کاغلو ولاتی در حقی وی که چه دبیجن ام برسی وان گهداری بکن پاشه دی سمل ور والآبي چه آخر بکن؟ آبی از مثلا آبی بیجم آب تشکی گل کی قیمتیه روک کی آب نوی جمره گل کی مهمه دوی اما آبی ضعف تصرف لو قلان میش بکن دویش آوا دستلمیج دنیای دب خیرترنینا دلسر دنیز جیبت آبی گرک خرج نکی فضولیت نکی دناله خو برچک گرک مسلقه خو قفات کی دستلمیجا خو بگری
yani çık artık tasarruflu kullanmış ki ulkası khira, ulkası değerliya, gerek kesinlikle ev hanımıcı, insanı herkesi zarok ki khora, jiboy oynama abi, yani gelecek ama av gelek önemli ya, gerek am zahf serbisekin, velev belaşi be, velev am serdeve, Dicle kenarı Fırat ejibin, gerek am abi ziyade hırcınakin. يعني الزحف وقتها خوفمشتكم صريخ وايد شو مزاسيتكم وكيدي وكليتهلم لازم إسراف هناكن çünkü piştima هناك دي إنا في دنياي جبوني ولازم إسراف هناكن. تا قلت دلاني خو فرشت كي an seri خود شو abi çağ kullanmış ki orta ılık ne şirgen kullandım ne zahf garam ne zahf sar. peki وقتا قلت دلاني خو فرشتم abi خود مثل خو çağ ودكي Tasarruflu vakum godnane xo kopukkum asitkum godna devi xodishum vatkum. peki وقتا قلت seri خود شو Av yulu gosere xo kopukkum asitkum abi idid vakum godishum. şuna Bana av tasarruflu bezide xarçına be. اختي قون درانه خو فرجت كن يا قون سري خو شون اوه وكيد دهلن يا عاصت كن عصيتكم شما جبو إسراف نبي. ناز عصيتكم يعني تقول ناخذ فرشتكم ذكر أما بشرا عصيكم وقتا ام دنانه خو دشون ام پیشی فرچا خوشن دکن ایده گم هو دنانه خو وقتا گم هو دشونه مو واو دگره ایده گم هو دنانه خو فرچا گر دیسا مو فرچا خو تمیز دکه و اوا خو دیسا دگره جبوی اسراف چنبه ام آوه آسیب ya belli nabın gelecekte belki kıtlık ve çebe yani ne belli av خلاص be av önemli yani. حتى سرخو كفكم عابد دارم حتى جو كراخ حتى تشكنم حتى سرخو كفاية تشككم أزجنو جابد بكم دا عف بوشي نجيب حتى نالخو فرشاتكم حتى لو بيشي فرشاخو شتكم إذا جدي ساسيتكم حتى لو نالخو بانش فرشاتكم جنو عابد بكم دا بوشي إسراف جنتشي ودا برا قالك جنون هاولو yani bir insan öyle bu yani böyle çünkü sonuçta peşyam hey gelecek ya gelecek kamazına ya gerek ya ve boşa kullanmış nekin o navetya da yeteri kadar kullanmış ki çünkü yani hey go up tıklas bu sonuçta hey zarıkıyor hey navikiyor jevi abi kullanmış. والله hocam abi hediye de kaçtın çünkü jber go abi gelek para tere hediye abi kaçtın gelek kaçına gel. Avcıda insana buna bir şey mesela insan bir çağ akışkın والله بلا خاطركن حتى احتاجي وهي بلا خاطركن ما يقوم ما يجيب له ولو قال لك فاضله خاطرنا كان abi çağ akışkı abi şopene abi ya belki karışkın belki karışkı gerek insan çağ abi şuğleni vallahi ana karıştıktın yani abi berdin çava hatta böyle şiştinem abi kad berdin ya ruhsandını ya ruhsandını ji am çeşme bıçak hedikat bakın bir çeşme cilete xapet şon تمیز که جاره که دیدن دبروی خو حتی دبروی ما ولی خساندن دست روی خو پیدشون در کردن. بزیر یو خوب سینم. بله. من از ادرانی خوب پرچکم. بله برایم. آبی چه آخرش کی؟ خودی نرمال ها یعنی هم یواش یواش خرج کنیم گورا چتا گم نقلان دکن یعنی. خوارم به درام به پر به گورا وینا. پکی گورا تا گرک انسان چیکی یعنی مثلا آبی وقتا کو بزی خرج کنم. آبی امی از بی آب نعمتها گرک یواش یواش خرج کنیم جبر هنا كان بآفنجي هنا كان بآفنجي أما تشتاقنا يواش واش خشكي بله حواله ما خالص نایفولو دا کت قاده و جولاتیان پرسی گلو آبی ام چاوا خرج بکن یان جگوهرینا اقلیمی لسروی مسئله چی ده فکرین امجلی سروان برسوان جاره کدیم بری خواب بدیم پروفسور دکتر فیزی özgökçe evi ejmeret qalavi mesele bike mesele ke giring brasti em liber naxın lebeli de peşeroje de jibo nifşe kunu verin ve preskreke ke mezin derkebe em ve ciddi sej mamuste xob firsin jاره kedi merhaba mamuste mel guhdari ke brasti jaliye kharch merhaba Edil hanım jaliye kharch kirna ave ve velati o kapı çeki hineki embejin baldarın dema serşuştine de dema dinane xofirçetkin hindi bejin mislaq edigirin hindi bejin em nagirin liser tasarruf ave imtikarin çi bejin بله نه دما مهجا کو سروی عرضه امبیجن نزینگا سدی هفته آوه جوی آوه دا نزینگا سدی نود نها
hem zede em bejin xoye ava xoyi yek jî buze em bejin polara kutuba dibêjin ya hemû buze dibine sedî yek ji wê sedî yekê jî Edibe xanım ji insanê me sedî heftê ji ziraatê tarımê xerc kevê avê niha xwarina wan em bêjin diran şûştina wan em bêjin dezmêjgirtin em hemû ew wan zêde tiştekî nagire gerek yine tesarrufê em bikin ama ya zêde ya enne mühim ya enne mühim ev gerek insanê me ça bikin zanî gerek tarımê da dema ziraatê avê wan em bêjin damlama sistem dibêjin sistema xwe em bêjin berî ça dikirin berê av berdidan ser zeviyekî av berdan ser daran İdi derbaz bu, sal derbaz bu, roj derbaz bu, dikut sanki idi kim nabe. Yani zede av xercbuna ve ser tarımı ser ziraate gerek insanı me yek ve bine peşi akın emecin bakanlığa tarımı bin emecin deseyi emna des bekirin ida insanı me jivan mühim yani enne mühim eve. Vakidin ya diyan insanı me gerek av akın em bejin ne bu peran ne bon evan em bej israf haram e dini mec haram e em çi dibêjin gerek avavi em bej ber behrê benjî dezmêj ya ça digirî gerek zêde xerc nekî ha insanê me gerek wê fikra wî ewa wî aqlê wî de her daim hebe ya mühim ya enne mühim jî wê dûr wê ji sanayî da Edibe xanım av zêde tê xerc kirin yani ziraatê ji sanayiyê ew av nêzînga sedî not ju evin yani ev avej malan ev avej devdori insan embejin zede xercbuna ve tişeki pirmezin nagre ya mühim eve cak em çabikin gerek em her daim heşindayı zede bikin embejin daran destime bir her daim dara dayının çünkü ev dema baran hat berfat ev av dibe xeziname gerek em xezini de avê zêde bigirin ev av em bêjin barajadan goletadan zêde bibin insanê me ciwan xerc bikin yani cîkî gerek em her daim zêdekirina wê bi dest bikirin jî niha devdorê ji elhamdülillah hemû şehran avê wan em bêjin zêde barajan sedî hatî derbaz bi gerçî hatiye sedî 35 em bêjin İstanbul ji Ankara ev şehrê mezin barajê wana av hinekî kemasî jê çêbûye sedî sedî hatı 25 İnşallah em bawarın idi em zivistanê dana indi berf gerek be gerek kaydı Erzurumê zanî derketin daê berfê gerçi ew jî ji bo da em bêjin çi dibêjin wextê wan e em bêjin wextê bu berf bona berfê bêna insanê me gerek bizame qîmeta wê gerek mühimata wê çi ye na her daim ji devdorê insanê me em dinhêrin em bêjin gola wanê em zêde xeber didin hemû televizyon hemû radyo ji xeber didin insanê me dibêjin devdorê behra wanê em bêjin her daim kemasî çêdibin niha ew insanê me dema aqkol hêca we da nişandin berê em diçûn nêzînga 3 metre ava şîrîn ve zêde ev bu yani insanê me tê devdorê wan da em bêjin bona ziraatê bona tarımê ew golan tê ew kirin ama niha em çûn birayê Necmî jî vira teqîb dikin lê dinêrin her dem zêde ew golê me şîrîn kêm dibin ew barajê me em bêjin sedî gerek not sedî heftê jî tîjî bin belê em dikarin bêjin gelo dengeya xwezayê xira bûye gelo wek mesela salê berê misîla jî ser behran derket niha behr êdî ava wa dikişe yan jî gol zuwa dibin em dikarin bêjin gelo dengeya xwezayê me xira kir gelo niha dengey em bêjin ser rûyê erdê insan ser em bêjin wanê xeber din ser hene em bêjin eyrî dirê gola eyrî dirê em xeber din belki insanê me bêjin belki tişekî wa hebe ama hêca min ça got nêzînga 4-5 kilometre nêzîngê me gola arçakê heye ji ew aynê tişî bo arçakê em nikarin bêjin yani gerek her golê gerek her ciyî em ser wê xeber din yani çi dibêjin mervê me berî digot nevî şahsına mırxasir ji bo wê em gerek xeber din her tiş bo wê ne niha em ê ça bikin ji ser rûyê erdê gerek welatiyê me devdorê me insanê me ya enne mühim ew e
imkan çiye jiber hakasat baran hakasat em ji bo ve tedbir axı bigirin eri insan eme zede em bejin vani din herin can em dini Ardahan em bejin Ardahan ji Kars yek ji Erzurum em din herin cem wana abi wan kemay tinene ji bo em had bejin yani hene şehir hene gün hene kolan eri zede gerek dest yok rim bigirin çünkü avan her daim zede kem dibin ama hene cihane avivancı zedene pır zedene gerek em şehir kolan yek haber bidin ama hamu insanime gerek ve bizambın gerek tedbir yok bigirin gerek her tişteki hazır her tiş embicin çadı bicin hazır raçiyay naberdan gerek ders yok hem bigirin avavan hem birinci hebe tedbir hoş bigirin talebe me insanı me üniversite zaningah bigirin hatta ne lise zare me tezde içine mektebi hamu hoş zanın kıymet avi tasarrufi pırın zanın jive imkanı em bizambın wan raji her mektaban hem eva begotin ideoloji TRT Kurdi çıka zamanı me zıvırı nizanım jibo ve meji heneki ser Türkiye'yi dünyayı insanı mera hamu memleketi mera me ev zamanı hani ser gerek tedbiri koyan pır bigrin بله مامسته گلک سپاس مالا و آواز بوان آگاهی انهجا ایشالا وکو گوت ولاتی جی بهتر ادی آگاه دار بین بهتر هجوی که بنجانا یک تشتکی دی بجی سرگوی خو بتاوه جن دما پسپورک ویجی بهتر بوام فهم دکن ایشالا گوتن وجی جبو نفش پیش روزی باشتر ببه کو دنیا و خوزا که خوش ام بجن جبو وام بمینه گلک سپاس مالا و آوام جبو وان آگاهیا ام جوانه محبت شهری ام دیویژن وارا سلاف دکن همون تماشاوان و هجارا سالانو مبارک و پیروز و انشالله بو هم بارانی هم برفایی انشالله زیاده به مملکت ما همون انسان ما را همون مملکت ما را خوشی باشی و انشالله بله گلک سپاس ماموسته پروفسور دکتر فیبزی özgökçe جوانه جمره درباره اقلیمی ده گوهری ناوی ده گرینگی آوی تصرف آوی ده آگاهی انهجا دان ام بیجین چی قسم لهج وی که هبین شیناکیا دنیای جیهانی خوزای امزیده بکن او قاسی و باش به حیا هفته کدی بمجارین جدا و میوانین جدا ردی سامل وی داره بین نخوا باش